لأمریکای شش اندام پارتیا دموکراتی مجلس نونران نامەیەک بۆ وەزیرە کارن دەرەوەی ئەمریکا مایک پۆمپێۆ شاندن و داخوازکردن ku girtiyên ku Tirkiye hema vîrusa koronayê de derveyî yasayê înfazê hatine hiştin bên serbestbardan. Endaman daxwaz Pompeo kirin ku bi wezîrê karên derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu re ser polîtikên girtîgeha bikeve peywendiyê û serxala wê keviyê rojnameger, mafnas, girtiyên siyasî jî bên bardan. Di nameyê de balhata kişandin, girtîgehên Tirkiye gelekî tijîn û qerebalixin û girtî nikarin di qadeke wisa de xwe biparêzin. Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelaniyê Diyarbekirê hişyar soya maje kir, yasayên fazê wek yasayeka taybet hat karîgerkirin û gelek girtî derveyî vê yekê hatin hiştin. Osoy dibêje, di vî werdê Tirkiye guh nade rexnên ji welatên dervetên. Siyasi partilerin hepsiyle kimse dışta kalmayacak şekilde حکومت جی دزانه یاسای انفاز یاسای که عجیبه. موک هدف رای گشتیا ناونتوی دوی وارده آگاهتر کر. اندامن دموکرات با مایک پومپئو نامشاندن. لیده چقدر ماندورا و چه ببه ندیاره. دنابر ترکیه و امریکای دا گلک مجارهنه. کد بنجیه راگشیه. لیم سر روشا گرتن آخوین. دپراتیکه دا چقدر ماندورا و دپی کوره ام نزانن. جبر کو اف 4-5 سالن ترکیه گهناده تورخنین کو جوالاتین درواتین. Jaliyekî din ve parlamenterê HDP'ya Kocaeli'ye Ömer Faruk Gergerlioğlu jî rakan di girtîgehên Tirkiyeyê gelek kes bi vîrusa koronayê ketine û Wezareta Dadê di vî werde tu daxuyaniyan nade. Gergerlioğlu dibêje qawîşên bo 7 kesan de 45 kes dimînin û gel girtiyek vîrusê bikeve derfetên dermankirinê jî gelekî kêm in. Son derece hukuksuzlardı. İçte ve dışta çok yoğun baskılarla karşılaşıyorlardı. Legel dosêm hen hevdîtinên vekirî hatine betalkirin û karmendên girtîgehan tên karantînekirin jî di girtîgehên Tirkiyeyê rê li ber belavbûna vîrusê nayê girtin. Di beşên 7 û 8 girtîgeha Silivriya ser İstanbulê de hema di hemû qewşan de tuşbûna vîrusê hene û daxuyaniyeke fermî nayê dayîn. Dema qewşekê de germahiya laşê girtiyeke bilind derkeve naxwazin bibin nexweşxaneyan û tuşbûtê veşartin. Min derbarê wê girtîgehê de 27 pêşniyazname dana parlamentoyê lê tu bersiv bo wan nehat. Herwiha yasayên fazê di 15 Nîsanê de di rojnameya fermiya Tirkiyeyê de hat bû weşandin û bo nêzî 9000 kesan rêya afiyê vebû bû. Lêbelê rojnameger, mafnas û girtiyên siyasî derveyî vê yasayê hatbûn hiştin. Ku ev yasa rastîbertekên tund, yêsaziyên civakî û partiyên muxalîf tê. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.